تماشفاني من عزيز ام لجندي عنبينه براسيجي هر سال دوی دمیدا دمها یازدادا herkes beri xadide nav darên zeytûna. Millet li benda baranê disekine, heya baranek baş tê herkes diçe nav darên zeytûna. Nala Rojavayê Kurdistanê Efrîn bi darên zeytûnan tê naskirin. Lê niha diçin mesela em bêjin li Cizîrê dibe, li Kubanê dibe, li her deferek din ew jî darê zeytûna diçînin yani. Niha ji ber ku êjmara herî pir Efrîn yani. Lê niha me derbas cem malbatekê bin ew jî li vir hatine nav darê xwe. Ev cilê te yî Kurdî ne ne? Wî jer bin çi? Ere navan jwanar dibên baskêka wê. Baskê kawê. Erê wek kevuka. Erê. Ne? Erê. Ev ê serî te? Vaya ew jî em pê dora serê xwe girê didin. Navê wê çi û cer bin? Navê wê Hirbiya Şîrkê. Herbiya Şîrîkê. Erê. Evana em şwardibên Hirbiya Qendarî. Na darê we li vir çend ne? سي وحفتا سي وحيشتان أور Sû heft dar zeytûna. Niha bêjin wî benda baranê sekinîne lê dest pê dike. ولم بندا باران Baran baştir e? هنا كان أوا زو تشيد من رشد بن أم وانا زو دنها بس إيدن أم دهلن حيا باران ليك Ev çend sal we darê zeytûna çandine? 20 سال بوي 20 sal ne? We darê zeytûna çandine? De 1007 kê çandin xaltî? Ebu Macid. He? Ebu Macid. He. Wî çandin. Di gundê we de em bêjî kesî din da çandin hene? Na berê wî çandin li vir. Ne? Ebu Macid berê çand. Yani we gidin kesî din ne çandin? Belê ja alemên şeewî ket xelkê wan jî ji xwe li gund çêkirine. Tenê başka zeytûna çi ceva heye? Çi karî? Baxçe we hene? ها بخشا ام تشيتكين ناف عردي خو ام تشيت Nav erdê xwe. Şixa ava vir jî heye? اب شي هي اري Darê çi hene baba hene? اب خدي داري زيتونانه اي تري هنه Erê? اي هشيره هنه Erê? اب Min dinirî henar viyar ya bû. Ev darê هنار henar. شي هنه E kî new? او اي معلباتنا Malbatên اي hew jî darê معلبات henar hene? اري Eyamê ixtiyarê me de bejî çê dikirin. Erê? Biî bûn, He. darê tirî bûn. Erê? Erê wele. Berê darê tirî vir gelek bû. Erê pir bû. Me navê Enabîya darê tirî lê pir bûn. Erê? Darê tirî eyamek hat germa çê bû rewa nema He. eşk dibûn. Qaliand. Biîv hene. Heta niha biîv wa hene. Erê? Ê ixtiyarê me. Te çi kar dikir gund? Me çi kar dikir me ewilî wextê min hatin em cahil bûn me kar dikir. He. Me pûş dida hev erbana me Evet. av bi piyaj bîrê dikşan. He. Me dew dikila me pez didot me heşa bin wî davêt. Em rûna niştin kar pir bû. Ket wexta ana hîn heyan has dew bi meşkê dikilîm. Oo, meşkate batı heye. Wallah baş. Çatme û meşk He. dikilîm heta anha. Heyna. Birasî em dişî ku derê ew nemayî. Na wala hey cem. Cem te yine heye. Hîz cem hene tijerrûnê hirrê. Oo. Pez heye. Pez hey. Çi xasa pezî we heye? والله تقريبا هما هفتي بزاك هي Şîr bavayê. Şîrê we mastê, penîrê. Ne? قش هي أري، أري. الحمد لله